Çavê masen gelek xêra di nav hemî eyda de bin inşallah. Ez eyda miletê Kurd hemiyê pîroz dikim. Eyda dayik û bavê xwe pîroz dikim. Înşallah her eyd hemî xêr û xweşî bi rê ve biçin. Ez çavê miletê Kurd hemiyê maçî dikim. Ez spasiya qenatê Kurdistan 24 dikim. Evrûke digel me gel me dabî. Em digel hevalê xwe çûbûn eyda û çavê we maçî dikim. Ez pê xweşhal bîm ez digel hevalê xwe derketime eyda eydê di kes û karê xwe. Cejna Qurbanê li hemî miletê Kurd pîroz dikim. Taybetî van zaroka guhê we li zaroka bitin ji ber vî wes'ê koronayê nexweş e. Guhê we lê bit bila pamed bin van rê maya û guhê we li hatin û çûna sara bitin û guhê we gelek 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 li van zaroka bitin. Cejn jî rastî bi rastî gelek bi van zaroka ya xweş e. Ez cejna hemî zaroka pîroz dikim. Qelebalixeke zor çêbû. Gelek geştyarên başûr başûrê naverastê Iraqê qesta wînga me kiriye. Hatina va geştyarê zêde zêde bûye û faydekî baş jî şêtê de sêdir. Ne bo me, bo xelkekî ji tûnike biçe ber derê sîpeyê heta mefreqa sîpeyê renge sed dikan 200 dikan serbijîn. طبعا تعاملهم اهل المصايف كل زين بدون مجامله. الجهات الامنيه المختصه في السياحه كلش تعاملهم زين ويا الجروبات السياحيه.